Li ekrana Xelat TV selam û rêz dem baş temaşevanê hêja em dîsa bi bernamerekî nû bi navê Duh Îro li we re ne. Duh îro tê wateyê ku duh çi bûye çi qewimî lê tenê ne bi siyaset tenê ne bi civakî li ser wêjeyê wêjeyê û hunerê kurdî jî em diaxivin. Jar vê bernameyê me de mijara me du pirtûkê nû û nivîskarek me ye ku hûn temaşevanên Xelat TV nas dikin. Ev bi xwe jî li Xelat TV bernameya Çand û Hunera Dîroka Kurdî bi navê Çand û Hunera Dîroka Kurdî pêşkeşvan e, pêşkeş dike. Nivîskarê me hêja li 1961 an de li dayik bûye Westanê navçeyê Wanê. Dayik bûye li civatiya xwe de gelek tadayî diye ji sedema serxwebûna Kurdistanê bi salan girtîkeyê maye. Girtîkeyê maye bi tadayî û gelek dijwarî jiyaye. Nivîskarê me hêja Bê wî li dest bi xebata xwe wêjeyê kurdî jî kiriye, heta niha gelek tiştê xweş û balkêş nivîsandiye lê du pirtûkên xwe bera pêşkêş kirine. Mixabin du pirtûkên xwe yê nû heya ku bû heya ku vê teşqele û nizanim çi bê ser û binî de ev qas nehatiye. Behskirin ji ber ku îro manîpulasyona îro, ser û biniya îro ev tiştê hêje ev qas nayê naskirin, naxwazin bên naskirin. Bêguman em jî karê xwe dikin, kar û barê xwe dikin, nivîskarê xwe yê hêja me mîvan kir, em dixwazin behsa karê wî wêjeyê bikin û serê du pirtûkên ku hatiye weşandin di ser van Biaxifin û wan guder bikin. Nivîskarê me hêja navê xwe Çiya Akşat û ya jî Çiya Artoş e. Çiya Artoş tu bi xêr hatî. Zor spas xêr bibînî. Gelek kêfxweş im ku yani ez bi xwe xwe te nas dikim. Gelek kêfxweş im tu bû min tu bû mîvanê min. Ji ber ku gelek wext e ku ez benda te bûm ku em li ji bo te tev li te li ser ew kar û barê te biaxifin, te çi kiriye çi nekiriye, çi bû çi nebû, wê salê borî de çi bû çi nebû lê ez li gor xwe dizanim. Lê dixwazim bi te re yanî bi devê te guhdarî bikim. Ez ne tenê ev temaşa temaşa barê me yê nû jî dixwazim. Ez te nas dikim. Lê ez dixwazim tu bi devê xwe ji bo temaşevanên me yê nû xwe bidin naskirin. Çiya Akşak an jî Çiya Artoş kî ye gelo? Zor spas dikim ji bo Xelat TV û da fersendekê wiha da min û tiştekê pir baş e ku û meriv berhemê xwe û wiha dete naskirin û Belê ez kurtasî û xwe bidim nasîn. Ez di sala 1961 û di li Westanê û di Tirkî û dibêjin Gewaş. Navçeya Wanê û hatime dinyayê. Piştê ku ji ber tevguşîna û serxebûna Kurdistanê di salan û zîndanan da mam û ew 28 sal e ez digel hevjina xwe û Sayîme Xanimê û malbata xwe û li Surgûnê û li Swîsreyê û dijîm. Du kurê me û şeş neviyê me hene. Spas. Ez û mezûnê lîzê lîsê me û piştê ku 19 saliya xwe ez ketim girtîgehê û min nikarîbû ez biçim zanîngehê. Min dixwest ku Swîsrê ez biçim zanîngehê lê ber ji ber ku zarokê min piçûk bûn û min nikarî û ez dest pê bikim. Lê min hewl da ku li hind qursan li warê xwe û cihê xwe baştir bikim û ez û 15 sal wek wergerê û kurdî û tirkî û almanî û xebitîm û dema ku wextê min nema min û dev jê berda. û karê min û dema ku ez Kurdistanê bûm min pir gelek û xebatê û cuda kir û minakî û em bêjin di dukana bavê xwe û qehwexane û aşxane û komir firojî malgundî û çandaniya û bavê xwe û ez xebitîm. Belê, belê, belê. Min di 16 saliya xwe de ez nav tevgera Kawa de min dest pê xebata û siyasetê kir û ez heta îro ji siyasetê de mijûl dibim. Belê, belê, belê. Ji qeynê wê ez ji goterên siyasî dinivîsim û bûyerên siyasî yên rojane dişopînim. Ez li ser roman û helbestan jî dixebitim. Baş e, baş Li e. Swîsreyê û wextê ez hatim û piştê û gelek xebata cuda û û paşê ez û jina xwe em 15 sal e û di aşxaneyê de û aşxana me xwe ye û em dixebitin. Baş e. Belê gelek hobiyê me hene û minakî û xwendin, nivîsandin û bisîklet ajotine û spor kirine û bimeşin û lîstî gel neviyê xwe ye û xwarin çêkirine û hilkişina û çiyanan e û ji ber ku ez çiyan û pir û Ez hinek hinekî meraqdar im keko ez dixwazim te re bipirsim çend neviyê te hene? Belê û şeş neviyê me hene. Xwedê bêle Belê zor spas wala û hewaleke gote min got wala û bayekem û te Kurd û te û Kurdistanê ne û te li ha û Ewropayê te û eşîr û çêkiriye û eşîr awa kiriye. Belê belê belê. Wala Kurd û xweyî zarok û xweyî nevî baş in em di wê û dijmin hew me dikujitin bila û çekê û nüfusa me zêde bitin. Belê belê. Belê. Niha ez û çawa pirsî û ez çima û çiya Artûs bi kar tînim ez piçekê ser wê jî biaxivim. Belê. Wek hûn dizanin û li Bakura Kurdistanê navê mirovan, ajalan, çiyan, deştan û yê û zozanan, golan hemû hemû tişt aliyê dewleta kolonyalîst ya Tirkiye hatin qedexekirin û hatibû guhertin û hemû wergerandin Tirkî. Navê mirovan jî wisa bû. Çima em li şûna navê Kurdî û navekî Erebî, Tirkî û Farisî hildin? Em jî navên ez dijî nava nînim lê çima em navê û qedexe be em nehingirin? Belê, rast e. Belê û mafê me yê û Kurd û navên Kurdî yên wek û Baran û Dijwar û Ronah û Rojhat û ez dibêjim û wek Delal, Xezal, Dilşa, Bêrîwan, Ronahî, Arîn em li xwe bikin. Ew navê me yê Kurdî ne û yê kal û bapîrê me ne yê û bal û bavê kalê me nin. Qedexekirina wan asîmîlasyonê û neheqiyê û herî mezin ku wê mirov gelekê biketin. Ez li dijî çi endama mileta hînim kî navê xwe nehengê bila her bila her miletî navê xwe hengê lê em jî di wê navê xwe hengê em Kurd in. Belê. Tiştekê xezayî nîne ku ji her milet çand, ziman û navê xwe bi kar bîne. Ji bo me Kurdan ji baş e ku em navê xwe û gore çand û çand çanda xwe xwe bikin. Belê, belê. Ew sûcên li gorî û peymaneyên mafên mirovan ên navnetewî ne. Ji ber wê yekê û ji bo guhertina û navê xwe û serî li hikûmeta Swîsreyê da û dewleta Swîsreyê û min pirsiya çima tu navê xwe diguherînî? Min nameyê nivîsî û min got û dewleta Tirk û navê me qedexe kiribû min divê ez navekê Kurdî û xwe bikim. Gotin ku baş e û qebûl kirin û navê xwe min kire çiya? Belê belê. Ya paşê jî kê û çima bi navê xwe gere bide çiya Artus û Facebookê û Xelat TV de jî Belê. Derbarê navê çiya Artus jî ez gurterên jêrin ê çiyayê Artusê li bilindahiya wê 1750 û em dirûnin ez li wê mezin bûm. Dema ez piçûk bûm diya min destê min digirt em çûne û serê çiyayê Artusê û me giyayê derman û herêma me dibêjin pincarê panîrê û panîrê Wanê. Me berhev dikir em malbat û bi pazê we jî em diçûne Zozanê Artusê û lima ez çiyayê Artusê pir me hez kir û ji ber wê û min navê xwe jî danî Çiya Artus. Baş e çiyayê belê baş e yanê ez gelek yanê kurdperwer ev kesî ku li bin asîmîlasyonê kolonyalîstê dijin vana te baş fehm dikin. Ew ku baş ew ku fed nakin ji xwe eleqedar me ji wan tune ji ber ku wana wana ji yani cihana me dûr in ji bo wê. Ca heye em vegerin mijarê yani min bi xwe ev romana te xwendiye ez dizanim. Lê ez dîsa dixwazim dîsa dixwazim ji bo temaşevanê nû ku hîn nexwendiye. Pirsa min ev e gelo mijara romanê çi ye? Belê û niha bi rastî û min divê ez çima roman tê nivîsandin û ez ser vê kurtî û tiştekê bêjim an jî hewcebîna romanê çi ye û tê nivîsandin divê mirov bersîva vê û pirsê û baş bide. Roman bi nivîsandina xwe û girîng e û celebekê tevahî cuda ye. Dengê te li birê biborîne biborîne ez divê nav bibêjim ji bo temaşevanê hêja temaşevanê hêja çawa ku hûn dibînin li ekranê de navê romanê eş û şayî jiyarê ye ji xwe nivîskar jî Şiya Akşak e dewam bike keko. Belê rast e. Wecar ça min gotî em dizanin ki ku cureya romanê ya ku li ser textê û destanê û rûniştiye û mînakiyê yên yekem li ji sedsala hevdehan de li dest pê kiriye roman hate nivîsandin û cîhanê de. Û aliyê wê serdemê hatî anîn û ango bingeha romanê û di miça min gotî destan in, nivîskar têkiliyê romanê bi zanistên civakî û cureyê vêgotinê wiha rave dike. Rast e ku roman û deyndarê destan û çîrok û şano û dîrok, felsefe û psîkolojî û civaknasî heta matematîkê jî kê bikar tînitin. Roman celebek jêhatiye ku li ser wan û çavkaniyan re û derdikeve, derketiye jî. Roman û cureyekê nivîsandin û vegotinekê pir dijwar e ku tevahiya qada çanda we digehîme. Dema ku nivîskar romanekê dinivîse ji baranê heta kûrahiya fezayê, ji folklorê heta jiyana ajalan, ajalan ya heywanan, ji civaknasî heta psîkolojiyê gelek qadan ji ber çavan derbas dike. Wisa neke roman ji xwe nabite roman nîne. Em dizanin berê tenê û destan dihatin nivîsandin. Memozîn pirtûkê Ehmedê Xanê bi di sala 1692 de zarevaya kurmancî ya kurdî hatiye nivîsandin û bi sed sala hevdehan de girêdayî ye. Memozîn di sed sala hevdehan de nav romanên cîhanên de cihê xwe girtiye ji ber ku çan min gawa digotî roman yekem bi sed sala hevdehan de hate nivîsandin. Belê Memozîn berhemekê pir û hêja ye. Bi romana û hemû agahiyan ku asoyên fireh lê civakî vedikin pêşkêş dike. Roman ne tenê kompaseke rêveberiya mirovan dike li heman demê de jî ji nifşên pêşerojê de agahiyên giranbuha yê baş û mîrayetekê dide bo pêşerojê û bo neviyê me û em bêjin. Belê û Memozîn 303 sal pêşiya niha wekî kompasekê heta roja îro rêveberiya gelê Kurd dike. Taybetmendiya wê girîn a romanê ew e. Niha ger ez behsa romana xwe bikim, hin kes jiyana xwe an jî biranînê xwe bi rast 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 dinivîsin. Lê min ji jiyana xwe heta 15 saliya xwe wek romanekê nivîsand Giringiya rastiya di romanê de leheng bavê min Kerîm e ji ber ku jiyana wê pir girîng û jiyaneke balkêş bû. Dema ku ez cure cureyek bibure ez dixwazim bipirsim yani dixwazim bizanim yani cureyê cureyê romanê çi ye gelo em dikaribin romanê re bibêjin romanê bîranîn romanê bîranîn de xasî ku ez min xwend Yani bi rastî li ser bîranîna xwe hinekî jî dîrokî li ser bîranîna xwe yani nivîsandiye romanê. Em dikarin bêjin romanekî bîranî ye, bîranîn ye. Belê niha rast ez bême mijara romanê û niha mijara û serekî ya romanê pêkhatina civakî û siyasî û sosyo aborî û welatê me kolonyal Kurdistanê ye. Paşê dîroka heremê bûyerên mîzahî û dramatîk ên di rewşa jiyanê mirovan de ye. Ew jî te de heye. Mijara romana min bûyerê dîrokî yên navçeya Kurdistanê ya Westanê Em zanin ki Westan navçeya Wanê ye û derdorê wê derdorê wê jî jiyana xelqê ya henekê wan ê pêkenûkê wan yên dramatîk jiyana romanê de ne. Di heman demê de jî min cihê jinê Kurdan û nav civakê de êş û azarê wan aniye ziman. Jiyana û belê jiyana û rojaneya û navçeya me mijara romanê daye û mîna sahneyekê û şaneye şenûye. Li hema li vir hema û jiyana û gelê geli gelek mîzahî û da derbas dibe nave rojahî. Belê. Kes ji henekan hêrs nabe û aciz nabe li vê. Ger ew pêkenûkê û navçeyê me çêdibe cihek dî çêbe û bi rastî tê şer derkewtin. Çi kes aciz nabin. Belê, belê, belê. Belê, ew romanek jiyanek rastî ne û lê min hinde bûyer li hev kom kirin ku wek ew bibe roman. Belê, belê, Dîsa û romanê de di sala 1915an de beşekê Bakûra Kurdistanê ji aliyê artêşa Rûsyayê hate dagirkirin. Bi milyonan Kurd kal û bavê me jî tê de û ji heremê koç kirin û ji bi hezaran ji wan rê de aliyê aliyê artêşa Osmanî ve ya hinga Îtihad Terekî bû hatin kuştin yan jî birçiyan mirin. û ew yê mayî jî mîna paneberan û Tirkiyeyê bi cih bûn û li vê dijîn. Ewa jî mijarekî romana min de ne. Yani ji xwe dema ku romana te bû xwe yani dema ku romana te re ji bo gelek agahdariyê dirokî jî nav de here yani tu tev li wan Neqişandiye ji bo wê hin tekirê dewlemend belê. Belê rast e dîsa wê wê ew ça min gotiye 1915 da mijarekê din romana min ew e ku bajarê Wanê navçeya Wastanê û devdora wê gelek êrmenî hebûn. Têkiliyên cîrantiya û têkiliyên êrmenî û kurdan bi taybetî bapîrê me û êrmenî têkiliyê cîrantiya wan hebû cîranê hew bûn. Dîsa xebatên partiyên Êrmeniyan lê yê li vir, hilweşandin der û avahiyê Êrmeniyan ê piştê komkujiya Êrmeniyan ji aliyê dewleta Tirk tê niqaşkirin. Çîrok, pêkenok, gotinên pêşiyan ên romanê kurdî zimanê kurdî de xweş in. Ça min gotî. Ya dewlemendiya zimanê kurdî ruh dide çêrokan. Dima ji wan û meriv berhemên bûyerên kurdî li zimanekê dîn wextê wedigere li çi qîmeta wê namîne were we jî xwe radibitin yanî mena we jî weteya we jî xwe radibitin. Belê, belê. Me minakî wextê mirov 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 helbestên Feqiyê Tehran on on Hacî Qadirê Kuyî an jî romanê Ehmedê Xanê wextê min kurdî Bixwîne yekser zindîbûna vêjê û ritma wê helbestan û mirov pêk hesim û zantê. Lê romanê wextê mirovan zivirte Tirkî qîmeta wê namîne û ew tam nade te ew tam jê tune zanî. Yani her ziman bi tama xwe heye rast. Belê her ziman tama xwe tê de heye. Rast rast rast. Romanên dîrokî romanên ku mijara xwe dîrokî û girîngî û bûyer mîne û dîrokê qevîmî tê dê gotin. Romana min da û belê dîrok ça min gotî û hene û dîsa romanê û romana min de serpêhatî jî heye. Serpêhatî û ew jî em bêjin û kêm jî bi dîsa heye yani ew romana min de heye. Dîsa romanê civakî romana min civakî pir e. Yani ji xwe nav ji xwe nav sera ye hem êş e hem şahî ye jî ye. Belê belê rast e rast e hem hem şahî hem êş e belê. Dizanim dizanim. Belê ca Ez em wer kereke eger ku te ne qedandiye kereke. Romana min de analîzî û jî û heye û lê kêm e analîzî û tu zanî analîzî piçe romanê. Psîkolojîk in zanî ew jî heye lê kêm e. Kêm e. Romantîk kêm e romantîk piçekê û romanê Kurdan da ew romantîk û piçek dibite evîn. Romanê Kurdan da piçek kêm e lê ber ji ber ku civaka Kurdî piçekê wan naraket ew piçekê raket û tê pêşerojê tabê û civa romanê romantîk jî tê piçek zêde bin ew kêm in tabê. Yani ji xwe ev wêjeyê Kurdî eger ku em geleperî biaxivin ser ev mijarekî mijarekî cuda ye, mijarekî din e. Yani hal û rewşa romanê Kurdî lê bêguman merû pêwîst e ser biaxife jî lê ev dûr û dirêj e, mijarekî dûr û dirêj e. Belê, rast. Ez yani min fêm kir ez dixwazim wekî din ev qas yani keda te heye li ser vê romanê Yani zelal e ku ev kesî ku eleqederê vêje ye baş fêm dikin. Zelal e ku te gelek ked daye, gelekî wext e. Gelo te kengê dest pê kir û çiqas domand ev karê te romanê çiqas domand? Kengê dest pê kir? Belê û romana xwe û ez piçekî û û rastî û ka min gotî û niha ew pişkêca min got û piçekî tabî dirêj bû li berdewamiya wê ça min gotî berdewamiya wê piçekî dirêj bû ça min gotî dema ku ez 28 saliya xwe û başûra Kurdistan Bakûra Kurdistanê û derketim û çar mehan û Yervanistanê ez mam û min û romana xwe bi dest vekê pêşnivîsiya xwe min destî nivîsî Lê paşê gava ku ez hatim Swîsreyê min yekser pê hesiya ku jiyana li Ewropayê ne ew qas û hesan e ku ji em berê difikiriyan. Ji ber ku wek biyaniyek û paneber ji bo hûn welatekê dî bijîn pêwîdiyekî hûn qismî entegre bibin. Di wê hûn zimanê wan hîna bibin. Taybetmendiya herî girîng ji bo entegrasyonê û pêşî û divê mû zimanê wê welatê hîn bit paşê û hevjin û zarokê min hatin ez neçar bûm û debara malbata xwe jî alikariya wan bikim û min dest pê nivîsê kir û min dest pê xebatê kir û lê min nekarî bi rastî ez aliyê vêjeyê ro da û serkewim hingaw ez Neçar bûm ku xebitim. Li Swîsre ez ez û caran ez û kurê xwe Firat û carînan me li şevan da panelan da û me şahiyan da û yê hewalan da me stran digot û paşê me û ji Bernê û min du hewalan me komekî muzîkê çêkir. Lê piştê 2009 da aşxaneyê wekir û ji wextê me qenema û aşxane û bi rastî û mala min xulat ketin çi wextê min xebatê min ye civakî û hemû xulas dibitin. Gelek gelek belkî giran e yani. Min çar dîwaran da ew kuma me jî bilav bû çû min nekarî ew me jî ser bikewin. Paşê û min di sala 2018 de biryar da ku ez romana xwe ya Yevanistanê û Yunanistanê min dest pê kirî û ez wê xilas bikim. Lê paşê ez geram kî û min ew destnivîsa xwe jî winda kir ew jî min nedît. Paşê min dest pê kir sifrê da û dest pê kir dîsa nivîsî. Dema wextê min hebû min roje rûpelek an û çend rêz dinivîsî rojekê da û dîsa sê salan da me ew qedand. Ez dizanim ku romanê de hin xeletiyên û rastnivîsî û hene her romanan de jî hene. Wextê mirov dest pê bikitin Lê ya girîng ya girîng ew e ki mirov xebatekê dest pê bikit mirov paşê dikare wan ser rast biket. Her Yani mesela her nivîskarê jî ew zanî. Yani tiştê ku ji bo bi balkêş e, ji bo bi giring e, em bêjin hunerekî yek kesî heye, ev biryar daye ku ez bê hunerê xwe pêşkêş bikim. Ev tiştekî gelek giring e, yani xeta heye, şaşî heye, wê bibe Yani bê wê. Bi tevli wê, tevli avantaj, dezavantaj ev cesaretê xwe digire, ji moralê digire, dest pê hunerê dike, ev tiştek gelek balkêş e, tiştek xweş e. Te jî viya kiriye, bêguman şaşî heye, bêguman xeletî heye, ev tişt dest yani meriv kar bike xeletî jî dike. Ev kesê ku Belê mirov kar bike mû xeletiyan dikeve. Her her meriv her mirov şikê ceribandinê demekê ceribandina wê heye zanî. Eger ku eger ku mesela te dest pê nekirana îro me ev romana te nedixwanda. Mesela ew bû. Te dest pê kir te berhemekî te berhemekî peyda kir. Mesela ev e yani. Çiya hêja romana te de gelek ji xwe te jî mijarê behsa mijarê kir li vê mijarê de gelek çend bêje zû bi zû rasta xwendevaran dibe westan, mişkê, tûşba û her wiha artoş ji xwe çiyayê artoş e. Gelo ev bêje û ev navçe çiqas di ser jiyana te bandorî kiriye? Belê ez şamê pişkê gotî ez li navçeya Westanê Wanê hatim dinê û ji bedeviya vê heremê mîna û xewne çîrokan e. Wê yekê û gelek bandor li min kir. Bandora dîn ya ew e ku diya min ji eşîra Arîkan bû û eşîra Arîkan piştê salên 1950 û 60 û 70 û neçar ma ku bin zexta dewletê di jiyana koçberiye û derbazî jiyana rûniştinê bibe. Şaxek li eşîrê li navçeya Xîzanê ya Bitîsê bi cih bin, bavê Kamuran Înan Şêx Silhedîn wê di serdema Partiya Demokrat de qaymaqamê Xîzanê bû û bi hêzên dewletê re ji eşîra Alikan komkujiyekê mezin pêk tîne. Paşê ji ber dijminatiyê di navbera Alikan jî kê û malbata bapîrên wan derkewin têne Westanê û gundê Westanê bi cih dibin. Belê. Belê wê car û wextê dema ku ez piçûk bûm bavê min 500 pazê me hebû. Diya min û havînê pas diçûne Zozanê diya min jî destê min jî digirt em diçûne Artûsê Zozanê Artûsê. Dema ku ez piçûk bûm havînê û em dibirin Zozanê. Her wiha caran jî û ta min gotî diya min û destê min digirt em diçûne û bilindahiya Artûsê û me panîr û me bû panîr û pincar berhev dikir. Ji ber vê yekê û ez ketim evîndara çiyayan û Ez çiyayan pir hez dikim. Çiyayê Artûsê jî ji çiyayên Miksê û Xîzanê û Şaxê û Bêdarê û Colemêrgê girêdayî ye. Wan çiyayan bandorek mezin li min kirin. Di heman demê de bedeviya balkêş a Gola Wanê mîna kuncikekê bihuştê ye. Mirov di bedeviya wê têr nabe bi rastî. Ew herem li bûye warê û gelek zariştaniyan. Cihê wê dîrokê de pir giring e. Wan yek ji cihanê û cihên herî xweş ên Kurdistanê ye bi rastî. Ew di dîroka min de gelek hatiye nivîsandin bi rastî ez bawer nakim ku min têra xwe li ser wê heremê bedev nivîsandiye. Lê carek dîn ez ê dîsa zêde binivîsim mirov dikare gelek behsa wê bike. Ez niha dikarim hin qeder bêjim ser wê. Çi ez dixwazim te tiştekî bixwazim yani ev jî tu dikarî gelo rûpelekî li romana xwe de ji bo temaşewa re bixwînî. Belê ez rûpelekî û bixwînim kerema xwe kerema xwe. Ez pirtûka 170 û 171 ez bixwînim belê. Kerem ke. Û spas ji bo agadariya we û heval Îsa. Ka em wan mijaran îşew biqedînin min bihîstiye ku tu dengbêjî. Stranekî helbestanê helbestvanê Me yê û navdar feqê Tehran ji me re bistirin. Ka em hinekê xwe hîs bikin. Heke tu dixwazî ez dikarim ji bilûra xwe re ji te lêxim. Mihemedê û Şivan bi aramî got. Îsa axînek kêşa û serê xwe hejand. Ango dengbêjiya min heta vir hatiye bihîstîn. Wê piçek besna xwe got. Ez ji xwe êdî nabêjim. Ez dibêm qey dengê min jî wek berê û nexweş e. Lê ji bo xatirê we û ji bo gihana pîroz ê Feqiyê Teyran ez ê îşev ji we re stranek bêjim. Ez kêfxweş im ku hûn ji bilûra xwe ji bo û ey dîlberê û li min re lêxe. Îsa got. Çavê wê li ber çirê kerojînê û geş bûn. Demek dirêj ji min li bîr kiribû ku ez dengbêj im. Lê wê êwarê ew dîsa hundirê min de dubare bû. Ez pir kêfxweş im. Dema ku û ew û difikirî û şivan Muhemed bilûra xwe girt. Bi qilî û gazîna wê re yan ya ya bilûrê re. Girîn ji dil yek bi yek bi yek hatin rijandin. Bi bihistîna wê re û di nav gel, pez, çûk, çiyan û deng veda. Di heman demê de ew êşa lal bi bû dermanê birîn, êş û dîlan. Ji qerînên wê dengê xilasî tune bû. Şevek tarî bû û tawa heyvê jî tune bû. Lê Zozanê warê Xurapêtê ji aliyê çiyayê Zozanê Zozan, deşt, mêrg, ji aliyekî de kûn, mirov, pez û gur mîna hewalan guwend girtibû. Ji dengê bilûrê gur û pez bûn heval. Û xema û zimanek qedexe ji nefesa bilûrê lal bû û dihatin gotin. Çiyayê Axêrûvê deng bilûr gazî dagirkeran kir. Ji wan çiyan axan derkevin, ew ax axa welatê me ye. Wê hewara Axêrûvê li zozanê çiyayan asê ji darûber û ji wî Ket û mîna melodiyekê deng veda û bi bilûr re wegeriya mala şivan. Ji nişkê we guran dev ji qîrînê berdan, berx û pez bêdeng man. Kûçikan guhên xwe rast kirin û kêzikên gû zengilîn. Bilûr divê bi gotinê re derbas nebe, bilûr dilê çiyayên Kurdistanê ye. Dengê wê ji wan çiyayan qet renawestiye. Bilûr di dîroka muzîka kurdî de rûpelek girîng e. Zimanê bilûrê zirav e, şewitandî ye, dilşikestî ye, şîn e û hêztir e. Ji bo guhdakirina bilûrê ne hewce ye ku kurdî bizanin. Ji ber ku bilûr ji xwe zimanek e. Gava ku dengê bilûrê bi wê dengê û ahengsazî Îsa re têkildar bû, ew bêtir geş bû. Îsa destê xwe da ber guhê xwe. Li miksê helbestên galerî yên Feqiyê Teyran digotin ku ji tê de zehmetiya zivistanê, kalbûn û nexweşiyê xwe anîbû ziman. Li baxê me bû zivistan, hey dîlberê dem gulistan. Çilmisî gul bax û bustan, Wêran ez im malên xirab. Hey dîlberê qey me nal e, Feqiyê Tehran êdî kal e, nexweşiyekê û pir bi hal e. Belê ew helbesta û Feqiyê Tehran dirêj e û lê me Belê belê gelek spas gelek spas ji bo û temaşevanê hêja hake bixwînin bira. Gelek spas ji bo xwendina te. Yani yani li wir wêje heye yani eger ku yekî ku eleqeya xwe wêje be mesela zimanê bilûrê zirave tu dibêjin yani eger ku li vir de mesaj heye yê ku fem fem bike ji bo mesaj heye zimanê bilûrê zirave belki dibe ku hinek kes dibêje ya zimanê bilûrê çi ye zimanê bilûrê Belê rast rast. Mesela bilûrê zimanê çam gotin bilûr bi xwe zimanek e ji xwe ziman e bilûr. Rast e, rast e. Ji xwe wêje bi xwe, wêje bi xwe zimanekî taybetî ye. Rast. Yani eger ku ev zimanekî taybetî nebe, wêje jî nabe. Rast e. Yani ev mesela nave roje roje bire her kes bi hezar bi milyona kes diaxife diaxife ev deng ne helbest e ne jî roman e. Lê roman û helbest Zimanekî taybetî ye ku her kes nikare viya pêkar bine. Nivîskarên wek te, nivîskarên me hêjayê din mesela ev karê nivîskaran e. Çiya hêja tiştekî balkêşa min an tu vê xwendina te ne jî balkêşa min an te rûpelekî xwe dîsa rûpela te de bibe nebe dîsa helbestkî hebû. Ji xwe dema ku. Ez têm helbesta te helbesta te ya pirtûkê. Li wir te gotibû ku ez û helbesta em 1981 de me hevdu nas kir li girtîgehê. Yani me rast hev hatin li girtîgehê. Ev tiştekî balkêş e. Yani mesela her kes dikare li helbestan û helbestvanan li derve û kolonan û pirtûkxane nas bikin, hevdu rastî hevdu werin ya jî em bêjin gundan û seyranan rastî hev werin lê tu helbest hûn girtîgehê rastî hev hatine. Dibe ku helbest te re gotiye roj baş, te jî gotiye ser çawa. Hûn li wir hevdu nas kirine. Piştî wê ez bawer dikim ji ber ku tu helbest hez kirî helbest hatiye ba te. Le tu li wê dest pê kiriye heya îro jî nivîsandiye dawiya dawiyê de helbestekî te xweş bi navê Rê Demê Rê Demê derket. Ez dixwazim hinek tu behsa wî dikî. Dema ku tu dest 1900 eger ke şaş bebim 1981 te te tu tevlî helbestê hûn hev nas kirine lê te kengê dest pê kir nivîsandinê kengê dest pê kir yanî. Belê rast e û niha û çîroka wê helbestê jî ku ez kurtî û bêjim û dema ku ez 1981 û di girtîgeha û Xarpûtê bûm. Di çand û vêjeyê de ez eleqeder bûm. Belê belê. Û çend xebatên min jî hebûn wek û hindek û helbest, çîrok, helbestên xwe wek stranan, galerî û nivîsandina û senaryoyên şenoye û girtîgehê de hebû. 1982an de min ji gel komek hevalên xwe girtîgehê de û me û senaryo min dinivîsî û me şenû çêdikir. Me hê carekê jî me danî ser sahneyê û hevalê me yê girtîgehê dijî kê û temaşe dikirin. Îse hevalên me yên girtî yên dîn jî û şenû û çam gotî temaşe dikirin. Berî ku tembûrê me û ji aliyê û rêveberiya û girtîgehê de bê şikandin min ez fêrî û lêxistina tembûrê jî bûm min got. Di sala 1982an de me û zindana Xarpûtê de di navê wê dîwarê kewir Tirkî men digotê taş duwar. Me kuwarek mehane Belê. Tirkî Tirkî û destnivîsîn me derêxist. Me jî bû wê kuwarê û çêrokê Tirkî û helbestên Kurdî û dinivîsî. Belê, belê. Tîmekê me yê folklorî jî hebû û dema ku em derketin hewayê carana me jî û hevalên xwe guwend dilîst û kilamê Kurdî jî digotin. Min û nikarîbû bi rastî û helbestên xwe li girtîgehê de hemiyan derêxim. Çend bûyerên min hebûn ku mabûne hişê min de min beste kiribûn û dema ku ez derketim min ew çend dîsa min hindek nivîsîn. Min gel rojnivîsîna xwe ya îşkenceyê de jî min nivîsîbû min ji hewalekê ji Ewropayê şand ku bête çapkirin lê mixabin û nehate çapkirin başê winda jî bû. Wenda bû, ew jî wenda bû. Belê ew jî winda bû. Ca dîsa cara dî şam û gotî û min sifirê da û dest pê kir. Wek roman, wek romana te, ne wek romana te. Çêro niha Ewdalê Zeynîkê ku diçû kî derê çi didî tu stranane stranay çêdikir serê. Lê ew jî karekê û jêhatiye û her kes nikare wê bike. Ji ber ku Ewdalê Zeynîkê stranên xwe nenivîsî û sê çaran sê bahrê wê winda bîn çû. Çaran yek bahrê wê anca ma nav nav civakê de ew ezbere zanîn ew tenê wan ew de hemû winda bîn çûn. Ez dikarim ez dikarim ez girtîgehê de derêxim û yê min jî ke zehfê winda bû çaran çaran û sê winda bûn ma çaran yek. Yani ew windabûna bêje li girtîgehê gelek ser gelek nivîskaran hatiye. Yani yani tiştekî ecêb e. Yani ev qas ket, ev qas nizan wext, ev qas wesal, ev qas xudan. Vala dişe yani bi rastî gelek tiştekî pir zehmet yani tiştekî pir zor e. Aqilê te tiştekî dimîne namîne meriv nikare yani her tişt nikare bimîne her kes ne wek dengbêjê Kurdanin bi salan bi salan aqilê xwe de ev xezna wek xezna aqilê xwe de digerinin lê ne ev tiştê me ki wenda bû em nikarin hemiya bikin aqilê xwe dîsa em yani Sifirê ra dest pê dikin ji bi rastî gelek zehmet e yani. Gelek zehmet e. Belê çam gotî piştê ez girtîgeha û Xarpûtê derketim û piştê 5 salan û hinga lê wextê min tune bû ez derve û edebiyatê ra mijûl bibim. Ji ber ku di zûtirin dem ji bo serxebûna Kurdistanê tekuşiyam ew girîngtir bû. Ez di siyasetê de pir aktîf bûm ji ber wê yekê û ez di pêş pênc salan piştê Xarpûtê û Palûyê bûm. Piştê derketinê jî ez her sal dihatim girtin. Her sal de çi salekê, nîv sal, salekê dihatim girtin. Ca dîsa û ez Wanê û Amedê û Westanê û Tetwanê û pir cihan ez girtîgehan de mam. Û Piştê û 1993 de dîsa û 15 sal û ceza dane min û ez neçar mam ji hatim Ewropayê. Ji wê avayê û xebatê min yê û bi wê warê edebiyatê de qût bûn ji bo ku ez aliyê xwe û têr bikim û min di Kurdistanê de û caran şevan de şevê Newrozê de dawetê hevalan xwe da min saz lê dixist me Kurdî dibistirîm. Lê ji ber ku pereyê min tune bû ku ez kasetekê û stûdyoyê de biçêkim bi rastî û min piraniya û besteyên xwe jî wê demê û ji pir jî bîr kirin. Wextê min tune bû ku em di piştê û me û aşxane jî wekir ca wextê min jî dîsa nema ez tembûrê lê xim stranê xwe jî min pîr bîr kir 15 salan ewa 15 sala û bi rastî min dest xwe tembûrê nedaye yani hema bêje min bîr kiriye yani rojekê wextê me hebe ez ê dîsa lê bixim û te bête bîra min belê Vallahi yani tiştekî pir baş e. Yani tu gelekî dewl warê hunera tu gelekî dewlemend bî. Yani pir kêfa min pê hat. Yani herkes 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 dikare ev qas Bi rengîn be yanê ev jî ne sûc e lê her kes dikare. Bi rastî her kes dikare. Yani alîkî de helbest, alîkî de roma, alîkî de yani tu eleqedar te û şano muzîkê bi rastî ev ji bo me, ji bo wêjeyê Kurd, ji bo hunerê Kurd tiştekî gelek dewlemend e. Cayê jî ez dixwazim ji xwe helbest bi xwe hêsdarî heye. Yani rast. Yani dilê merivan de tiştekî tê ev Bi bijeyekî, hêjeyekî taybiyetî, gotinekî taybiyetî diaxife, deng vedide û dinivîse ev helbest e. Helbest kurtî ev e. Em dixwazin hinekî bi gotinekî din hinekî hundirê xwe vekî ji me re ev hundirê xwe yê pak û rengareng de me re helbestkî bixwere keko. Li vê pirtûka xwe de, rûyê demê de. Belê rast e. Niha ez û tiştekê kurd bêjim li girtîgeha leşkerî ya Xarpûtê de û ji hewalekê min jî hebû navê wê û digune Mehmûd ew jî xelkê Gimgimê bê Vartuyê bî. Belê. Em li girtîgehê de û heman û eynî qewişê de bûn. Li Xarpûtê Kurdî û nivîsîna wê Kurdî û li Xarpûtê ne li Xarpûtê ne li Xarpûtê belê. Vica nivîsîna wê Kurdî û ya min çêtir bû. Vica min ew û me 1981 û me û helbestekê ya yekemîn me nivîsî û pirtûkê de heya bêjnê û ax welat zanî ew hem min paşê beste jî çêkir. Belê. Paşê piştê hinga weca min serê xwe û paşê em qewişê me cuda bûn min serê xwe û carekî dî min û helbestekê xwe ya û duemîn Min nivîsî û ew jî kê û ez dilê welat im. Ew jî piçekê ser behra Wanê û min nivîsî. Belê. Ew beste jî kir û rastî. Beca û niha û min tu wê û ez bû temaşewanê hêja û Ew ê helbestê û bisitirim zanî û kurtî û hema yek û îwere bi rastî. Niha çêrikekê û kurtî ez bêjim û piyê kalek xalûek hebû Culemêrgê û hatibî Wanê hate Wanê. Belê. Rêda pir birçî bûbû navê wê Hemê bû. Hemê bi çû gundekî rûnişt û gunê gotî kî û wela got ez û Colemêrgê têm navê te navê min Hemê tu çi dikî tu xêr e wela got ez ez bû îwerim hunermend im ez dengbêj im got ez dengbêj im waw got wela got me digot xeta dengbêj qelan e kanê û me re kilamekê bêje û xwedê got zikê me birçî ye û ez divê zikê xwe têr bikim û paşê Wala nanî nan der hemê nanê xwe têr xar û paşê û gotin dê ka dest pê û dengbêj me re kelamekê bêje got wala min defa xwe neyande defa min dem cem min nebit got ez nikarim bêjim. Got gel got mala mixtar defê wala mala mixtar def jî nandin. Got hemê wiha çanikarê defê û diçi tê û filan beş xwe nizan tê. Tu çi tê û got na defa min cem cem min nîne wala got ez nikarim bêjim. Hoca hem ra zanîn kî xalê hemê çi dengbêje wê tune. Hoca heke niha ez jî kê û stranekê nebistim te û temaşewanê heja bêjin wala ew şibe hemê û ew çi dengbêje wê tune û La la belê belê te pez dikim ya. Bawer û nakin wê. Eger ku eger ku tu tiştekî Yani helbestekî me xwî. Ew ew ax ez dilê welatim û dirêj e dirêj e lê ez ê kurtî û yekî û rêzê û ji Bi dilê xwe bi dilê xwe. Ez ê bistirim. Na na bi dilê xwe bi dilê xwe kîjan dilê te te î bixwe. Ew jî rûpela û 74 û 75 an de navê wê û ez dilê welatim. Ewa ji xwe û min zû dan 40 sal pişkan heme nivîsiye û yanî şu aqlê me dane û ez wê û dizanim. Belê. Belê. Ez wera bêjim belê. Ez dilê welatim gula Kurdistanim Ez dilê welatim gula Kurdistanim Xwişk û birayim delal tirsa dilê dijminim Tirsa dilê dijminim Xwişk û birayim delal tirsa dilê dijminim Tirsa dilê dijminim Dipelînim şev û roj dinalînim ez bê zor Dipelînim şev û roj dinalînim ez bê zor Diçe dengem dûr û kûr girtî doram çiyay sor girtî doram çiyay sor Ez dilê welatim gula Kurdistanim Ez dilê welatim gula Kurdistanim Xwişk û birayim delal tirsa dilê dijminim tirsa dilê dijminim Xwişk û birayim delal tirsa dilê dijminim tirsa dilê dijminim. Belê min got kurtî we jî bêjim wela temaşevanê heja bar bikin. Tu bijî spas gelek spas dikim bi xwedê gelek xweş bû yani merû dile ev qala şahiyê yani yani xem û xiyalan ev tiştên leyînî xwe bîr dike Hemû tiştê pozîtîf û erênî tîne aqilê xwe meriv dixwaze ki rabe bire bilîze. Belê rast e rast e. Gelek spas. Ji xwe re me jî ev pêwîst e yani îhtiyaca me jî ew e yani em hemû zanim dîroka me dîroka kî gelekî trajediye gelekî xemdarî ye lê dîsa jî bera şahî pêwîst e dîsa jî bera moral pêwîst e ew yani salên me dewlemend in ne tenê Sitarê me wek şîn û şîvarin. Ê govendê here, ê wek û te got yani ê şayî here. Me re ev jî pêwîst e yani hemû çawa ku te ev nivîsa xwe re gotîbû yani navê romana te jî êş û şayî ya jiyan. Jiyan hem êş hem şayî. Li me re tenê ne êş e. Me re şayî jî pêwîst e. Yani divê em jî şayî bin. Gelek spas dikim çiya Xwedê dengê dengê te jî gelek xweş e. Yani tu çima? Wala dengê min ji bi berê nemaye belê baş e. Ez piçekê û ceribînim heta û midehekê disa dengê min û tê zanî. Yani ev yani bingeh heye. Dengê te de bingeh heye. Heye rast e bingeh heye. Yani bingeh heye ji bo wê yani goyê min jî hinkî ev. Dengala hinkî hesas ji bo we ez hinkî yanî gora xwe hinkî fehm dikim yanî muzîkê nizam çi ev denga kîjan deng de çi heye çi tune ji bo wê ez dikarim te re bêjim yanî gor fikrê xwe dengê te de bingeha muzîkê heye eger ku tu bişixulî li ser vê dengê xwe bişixulî ez bawer dikim tiştekî xweş jî çêdibe yanî ez Rast e rast rast e. Çiya hêja Yani bi rastî gelek dûr û dirêj e ev her du pirtûkê te jî berû dikare bi saetan li ser baxife lê wexta me jî bûye teng. Ez te re kurtî bipirsim ev du pirtûkê te merû dikare ku derê peyda bikî ji bo temaşevanan ku derê çap bî ku derê çap bî. Pirtûkê min û bi rastî û ewa Stenbolê û Weşanxana Nasê, Weşanxana Nasê û hatine weşandin. Weşanxana Nasê, belê, belê. Belê, mirov dikare li Weşanxana Nasê û bixwazit û lê eke Ewropayê hewalekî dixwazit Ewropayê destê min de hene û hewal dikarin û mira û Facebookê bo Çiya Artus û dikarin nivîsekê binivîsit. Ji xwe ez nafirûşim, min kitabê xwe li ve nefirûtiye, ez kitabê xwe û Ez bêpere deme û hewalan deme û gelê xwe wekî bixwînin yani hema bixwînin bu wê. Çima yani ev kela te yani wekî dî te zehmet kiriye he wekî tu ser de jî yani te pere da yani meriv tabii nikare tiştek bêje dîsa yani meriv gere heqê nivîskarê me jî bide yani. Ne ne rast e rast e tu rast bêjî Lê niha û hewca min tune yani hewca min tune ez pirtûkê xwe ez debara xwe baş dikim ez belê û hewce nîne. Ya bi rastî yani ez te re viya bêjim yani li xwedewanê me gelemperî nivîskarên Kurd pirtûk nivîskarên Kurd gelek naxwînin. Sedemê xwe ye yek jî derheqa ziman de gelek bin asîmîle A dide jî yani mesela yekî ji min re gotibû ji bo pirtûka min gotibû ez dixwazim pirtûka tekî pirtûkekî te bigirim min got tu Kurdî an zazakî dizanî got na min got tu çima dixwazî got bira faydekî ji min te yani te gihîşe ya min got keko fayde Ne ev fayde yani tu spas ez spas dikim lê ez dixwazim ku tu zimanê xwe bielimî bizanî û bixwînî yani mesela ev mesela ya girîng ew rast la em her du fam ez yani em her du fam dikin ji ber ku em yani em nivîskarên ku derheqê Kurdî de vêjeyê Kurdî de xebitiye keda keda xwe ye wala li Yanê wala ciyê wala li ser serê me ne. Wala gelekî ev qîmet didin wan. Kî dibe bila bibe. Lê her kes ser nafikire. Yani yani xezna miletê din hene. Xezna ê hemû miletê din hene. Çi ye xezna? Wêje ye, nivîskar e wan in, romanvan in, roman nivîskar in, nizam çi. Ê me jî hene. Ev jî divê qîmet bidin nivîskarên xwe. Eger ku nivîskarê me nebe, yanî nivîskar nebe, ziman pêş ve nare. Hemû cîhanê de wisa ye. Ne tenê me de, hemû cîhanê de wisa ye. Yani Almankî, Franskî ye bêjin kîjan ziman be bila be, wala sayiya nivîskaran de pêş ve şûne. Ev zimanê xwe pêş ve bine. Ji ber ku bigo yani nivîskarî yani ha roman ha helbest bala bi zimankî taybetî ye. Ne zimanê rojane ye. Çay hêja, çay hêja mixaba em hatin dawiya bernameyê ez dixwazim te re tiştekî din bipirsim. Gelo îca li ber te re çi kar heye? Karê te yê an jî planê te yê nû çi ye? Dixwazim te bi me parve bikî. Belê rast e û bi rastî ez ne kesekê û ji û tembeliyê û hez dikim. Min bi û hêrsa bavê xwe ya û rehmetî negirtiye lê aliyê û xebat û Kedkara wê û cêhatiya wê me girtiye. Ez ê û xebatê pir hez dikim ça min gotî û helbet ez ê û xebatên xwe yê siyasî û edebî bidomînim. Gotinek Almana heye ku ew dibêjin Neue Gebakene Schriftsteller. Yanî wateya wê çi ye? Dibêjin nivîskar an jî romannivîsê nû ji firinê hatiye pijandin. Bi salan min ji tenê goterên siyasî nivîsand ew romana min ya ceribandin ya yekem bû ji qeynê wê û çend helbestên xwe çand min û te jî gotî û min berhev kir û. Û pirtûka min ya helbest rûyê demê jî îsal hate û çap kirin. Vêca niha di wê ez û xebatê xwe û berdewam bikim niha bi rastî û çêrokekê û yan jî û çêrokekê Kurdî heye û ez Kurdî û ji te re bêjim û Kurdistana û Rojavayê û got axayek hebû got digel xizmetkarê xwe got nîvro heroj şîv dixwar û axa û nîva şîvê da berî şîv xilas be xwe paş ve dikêşa digot wah wela digot ez bûme ga. Ya xulam jî ew xizmetkarê wê jî şerman xwe dikêşa û dima birçî. Rû wiha mehan çû mehan çû Rojekê û xizmetkarê wê axa pencereyê de mitbexê de dît, axa nanê hingirê dişe mitbaxê û ja li wê dixwetin carekî. Ja bi xwe got baş e axa sibê em ê hew bibînin. Wela roja dî û dîsa dest pê şî û dest pê nîvro dest pê û şîvê kirin û dîsa axa got wah got wela ez bûme û ga. Wela xizmetkarê xwe cihê xwe tê neda û xwe paşa nekêşa û got Xwedê û got ez hê nebîme gûlik. Xwe nekêşa. Kir nanê xwe xar paşê rabî û ja paşê aha gote zarokê xwe got awa pir nanin dixwe û bikene der wela kari avêtin. Ja niha ger ez jî pirtûkê romanê helbestê nû nenivîsim Wek xizmetkarê axa û ez ê gûrik bimînim nivîskarê Kurd dê min ji nav xwe de qebûl nakin dê min nav xwe de bavêjin. Ja divê ez roman û helbest û tiştên nû binivîsim. Wela te xweş kirî da belê belê gelek gelek spas. Yani ji xwe em jî benda beremê te nû nû rastî ev e yani rastî dîsa jî dîsa jî bipirsîm. Çay heye bi qabil em hatin dawiya bernameyê gotinê te yê dawî an tiştek ku tu bixwazî bêjî heye? Belê li dawiyê û ez gelek tişt hene bêne gotin lê çand negotî dema me tune û ez bi kurtî û bikarim û tiştekî bêbêjim. Divê em Kurd qîmetê bidin nivîskar, hunermend, zanyar û rewşenbîrê xwe. Civakek bi nivîskar, rewşenbîr û zanyar û siyasetmedar we bi xwe û rêxistin dibe û teşe digire û dijî ew nebe û rastî civakek bê ji wan nikare bijî. Veca divê em wan û teşwîk bikin û welatek an jî civakek ji nirxên xwe yê xwe nirxê xwe xwedî nederkeve şansê zindîbûna jiyana wê hindik e. Nikare li ser pê xwe bisekine, divê em rewşenbîrê xwe yê Kurd divê rewşenbîrê Kurd serxebûna Kurdistanê bi rastî biparêze. Divê em mîna rêpîvan û exlaqê û bê rewşenbîrê Kurd beyî ku çawneberiya xebatên hew bikin. Em divê çawneberiya hew nekin, divê em xwedî hew derkewin, em dikarin bê hezkirin û rêzgirtina hew bigirin, em dikarin wisa ser bikewin. Û bi rastî û pêşketina ziman û çanda Kurdî û em dikarin wisa bikin. Ger em ji keda hevalên xwe hesûdiyê bikin an jî em wan tenê bihêlin, em Kurd ser nakevin. Serkeftina hevalên me di wê me bi kêfxweş bike. Hesûdî û û hevdu neqebûlkirin di nav me Kurdan de hinekî bûye nexweşî. Bi rastî û hêj û Şerefxan û 400 sal pişkan hew gotiye dibêje û Kurd serê xwe ber hew nadin yek û yek yekê qebûl naketin. Ew tiştekê û ne baş e 400 sal pişkan he heta roja îro jî kê û em nehane guhertin. Divê em serê xwe ber hew qebûl danin em yodi qebûl bikin em û berhemê hew û bilind bikin berhemê hew qebûl bikin zanî em dikarin wisa zêde derkewin ser bikewin di derdora ku asîmîlasyona kolonyal zulm û qatliyama welatê me wêran kiriye divê rewşenbîrê Kurd bi bi axaftinên Tirkî, Erebî, Farisî nekin û êdî Dew ji wan berdin. Ez nabêjim bila hîn nebin. Çi ziman mû hîn bit dewlemendiyek e. Tirkî jî, Farisî jî, Erebî jî, hemî jî, Almanî jî hemî dewlemendiye. Lê serekî divê zimanê mirov yê zikmakî bitin. Zimanê dayikê be. Heke zimanê dayikê serekî nebit, çi qîmeta me tune. Çi kes şo qîmetê nadate me jî. Fêrbûna her zimanê çawa min gotî baş e. Ji min têra xwe û guh min jî bi rastî têra xwe neda zimanê xwe. Û heta belkî 58 saliya xwe min tirkî û nivîsî û min ez baqivîm piştê 58ya xwe min got ez dew jê berde ez nakim. Êdî ez dixaqivim caran hewal mewala yê tirkî nizane hene û tirk hene û bilê ez bi rastî êdî min nikar min nevê ez tirkî binivîsim û biaxivim. Bi rastî wextê mirov tirk kurdî hîn dibitin çiqa tê hîn dibî tu dibî evîndarê wê we çiqa zimanekê xweş e. Mirov jê têr nabe. Veca lema ji zilûma gelê Kurd ew ê qîmetê nadene zimanê xwe lima qîmeta Kurdiyê nizanin. Lima qîmeta wê hin nizanin ka çi ye. Belê belê. Belê veca divê em ji wê dewjê berden û em biparêzin. Ji bo ku dîrok, çand û ziman û kevneşopiyê Kurdistanê bi tevahî derkeve holê, geş bibe, dê devdora rewşenbîrên Kurd bi hev re tew bigerin û hew û bikin û bi zimanê Kurdî bikin û bi zimanê Kurdî biaxivin. Herî dawî ez bêjim kî ji divê û Xelat TV û televîzyonên dîn jî ji berhemên xwe bi pêşerojê de hêdî hêdî û bi zivirine Kurdiyê û qîmetê bidene ser Kurdiyê û dê baştir bibe bo ziman û çanda Kurdî ew e. Hoca ez spas dikim ji bo we fersendekê wisa wiha da min û min pirtûkê xwe min da nasîn, min xwe da nasîn û belkî temaşevanê hêja min nas dikin Xelat TV da û ez Belê belê. Belê belê. Rû xwe de te naskirin û baştir dibit. Gelek spas hêja ji xwe çawa ku me got em te nas dikin lê temaşevanê me yê nû ji bo wê wala hinkî yani çiqas ku me karî yani bi xwedê me Yani em dixwa me dixwaze me bi saeta dûr û dirêj biaxifa. Lê derdora çerçeweya bername Amerîka ev qas dike. Dîsa jî me tiştekî xweş kir ya ji bo hatira te em dîsa jî te re spas dikin. Te gelekî tiştên xweş gotin. Ez bawer dikim dîsa jî em te li berhemê te yê nû em dîsa li vê ekranê de em dîsa hev de dibînin. Çiya xweşiyê ya bibînî dîsa spas dikim. Spas ez jî kêm spasa we û hemû temaşevanê hêja dikim. Temaşevanê hêja ev dîsa hatin dawiya bernameyê çawa ku hûn guhdarî kir nivîskarê me yên hêja gelek tiştek balkêş ku yani li derheqê romanê de wêjeyê de derheqê jiyanê de derheqê hal û merheleyê me de Tiştekî gelek balkêş bû. Kurt ku lê balkêş bû. Yanê me dîsa fehm kir ku miletbûn li girêdayî ziman e. Ziman jî tenê bi axaftin ne, bi wêjeyê pêş ve diçe. Ji ber ku wêje tabiyet zimanekî taybetî ye. Ê nivîskarê me jî vê xizmetê dike. Ev ji bo wekî wan re her tim hurmeta me heye. Ez bawer dikim hûn jî wê bernameyê de gelekî tişt mesajê kirin li girtin û jê îstîfade kirine. Mixabin em hatin dawiya bernameyê heta carekê din, heta mijarekî din, mîvarekî din bi xêr û xweşiyê re bimînin.